Dembaş zarokên xweşik, dembaş zarokên delal careke din bi xelekeke nû ji bernameya Gulberoj. Belê zarokên xweşik vê heftiyê jî me berê xwe daye bajarê Hesekê taxa Miftî. Em ê derbasî nav zarokan bin û mijara xeleka xwe yî vê heftiyê bi wan re parve bikin. Mijara xeleka me yî vê heftiyê jî li ser paqijiya jîngehê ye. Zarok çawa ha ji paqijiya derdora xwe, taxa xwe, mala xwe û deverên ku dirin behna xwe lê divedin. Ka werin em bi hev re derbasî nav zarokan bibin. Merhaba. Merhaba. Navê te çi ye? Mihemed. Mihemed. Mihemed tu çi xweşik e? Emrê te çi qas e? Emrê min heft. Heft salî. O, tu jîr xuya dikê? Ê. Tu jî hatî xuya dikê? Tu wilo xweşik li kê hatî wilo reşik şêrîn? Nizan. Dil çavî wî çi xweşik e? Mihemed emrê te çi qas e? Heşt. Heşt salî. Heft. Heft salî? Tamam. Tu diçê dibistanê? Tu diçê medresê? Na. Çima? Sala bê came me bişî. He, îsal tu neçû sala werê tê herê ne? Tamam. Hemed ez ê pirsekê ji te bikim. Îro em hatine bajarê we Hesekê ne? Tu ji Hesekê hez dikî? Çi qasî? 15. Qasî 15 tu ji Hesekê hez dikê ne? Tamam. Navê vê derê çi ye? Hesekê. Hesekê em taxa miftî ne ne? Tamam. Na ez ê pirsekê ji te bikim. Gava ez dibêjim paqijî çi tê bala te? Çi tê bîra te? Paqijî çi ye? Yanî wek mal paqij be û xurfe, hewş. Erê, ma tenê mala me re paqij be? E. Hê? Yan? Cade jî. Cade, her bijî gerek taxê me jî paqij bin ne? Û ku derê jî? Em çilo bikin heyanî ku gelekî taxê me paqij bin? Hemû derê me paqij. Erê em çi bikin ji bo ku taxê me nelewtin, her tim paqij bin? Mere Gemarê navêjî? E. Ne, tamam gava mere tiştek li kolanê xwar. Em bêjin te biskewîtek xwarine, tu çi dikê ji qaxeta xwe? Lê bavên zibalî. Bavêjin zibalî her bijî. Û Mihemed ez ê ji te tiştekî bêjim. Niha gelek caran em dirin hedîqane. Em li hedîqa çi dikin? Behna xwe diberdin. Ne? Û ji xwe re dilîzin jî hedîqê we Em hepkî rûdinin û dûra me re dirêj xwe dilîzin. Temam me re dirêj xwe dilîzin. Gava me re rûnişt û tiştek xwar. Me re çi dike ji wê gemarê? Me re paqij dikin, me re davêj dibalê û me re dirin. Her bijî ji te re. Ma çi divê me re bavêjê erdê? Ê niha gelek kes hene gemara xwe tavêjine erdê. Tu ji war dibê çi? Ji war dibêm rajim gemara xwe bavêjin zibalê. Çima? Ê? Çima? Ji bo ku paqij bin. Ji bo ku daxê me paqij bin ne? Te ti carî dîtiye kesek gemar avêtiye erdê? Na. Hê? Niha û kes ji we gemarê navêje erdê. Ê gelek caran dibînin gemar li erdê ye, ma ew kî tavêje? Xelk. Ê û gerek em ji xelkê em wan fêr bikin, em bêjin wan çi? Em bêjin darê wî. Gemarê navêjin ne? Zanê strana bêje? Na. Çima tu strana hez nake? Na Mihemed tu difikirê, tu mezin bibe tu dixwazê bibê çi? Mekanîk. Mekanîk, mekanîk yani çi bike, çi biselihînê? Siyara. Siyara, çima? Wekî di xwendinê tu xwendina xwe xilas bike tu bibê çi? Herim şol bişolim. Ê erê, mekanîk ne? Bes tu dixwazî bibê hunermend, bijîşk, hê? Parêzer, endizyar, çi? Mühendis. Dixwazî bibê endizyar, ne? Tamam. Hemed hevalê te hene? Tu ji wan hez dikî? Gelekî. Kanî cûcû heway ew ê ew ê hanê. Tu ji wî hez dikê? E hevalê. Ew hevalê te ye? E û yekî din kanî? Kanî, ka lê bigir. Wa destê xwe ji te re dihildê. Ana her du yekî din jî nefsa bedlê wî ya bû. Nefsa bedlê wî li xwe kir û hawayê ne? Naxwe? Nizam belkî ew çû vegeriya. Ha tamam. Hemed ka ji te re tiştekî bêjim. Ew ya jî hevalê min e. Ew jî hevalê te ye tamam. Hemed ez ji te re tiştekî bêjim. Ka li zarokan binêr zarok te di vir re temaşe dikin. Şîretekî li wan ji bo paqijiyê. Ana. Tiştekî bixwin û gemarê bavên ku. He wa hevalê te gotin. Bêj ka zarokar jî bêj. Yala de. Gemarê bavên ji balê. Her bijî. De yala bê bi xatirê we. Xatirê we. Merhaba. Navê te çi ye? Rojda. Rojda, Rojda tu çi xweşik e, cilê te çi xweşik e, emrê te çi qas e? Heşt. Heşt salî. Rojda, navê te çi xweş e, kî bi navê xweş te kiriye? Ca min. Ca te. Rojda kî bi kirasê xweşik ji te re anî? Xaltîka min ji min kirî. Xaltîka te dizanê ku kirasê te ji êm xweşiktir e? Kî pora te wilo xweşik çêkiriye? Ca min. Ca te. Rojda tu dirê dibistanê tu narê? Hê? Sifê çenda ye? Ê dua. Ê dua Rojda ka destê te? Çi baznê te xweşik e? Kî baznê xweşik ji te re anî? Xaltika min ji. Ê ê keçika wê bû da min jî. Ha a keçika xaltika te bû car da te ne? Ka çi li ser e? Çav. Çav. Îcar çima çav li ser e? Niza. Neyê ji bo xelk te çavînî nekin? Erê tu xweşik e ji bo ku kes te çavînî neke ne? Tamam. Rojda ez ê pirsekê ji te bikim. Tu jê hatiye tu ne jê hatiye? Yala got jê hatibî tê bersivan bidê ne? Rojda gerek mere çawa haş paqijiya xwe hebe? Mere mala xwe paqij wan kir û şara paqij wan be. Her bijî ji te re. Mere û gemara xwe navê şarê wan. Tamam. Rojda niha em diçin mesela parkekê rûdinin ne? Hedîqekê wilo ne? Em ji xwe rûdinê cana ca em em dixwin em gemara xwe davên zibalê wan. Her bijî. Û biçkek dimîne em darin ji xwe dilîzin. Tamam. Ê niha Rojda gelek kes hene dirin parka, dirin ji xwe dilîzin, behnvedanê ne? Lê pişî. Newa vedibe. Erê îcar piştî dirin nû behna xwe divedin wilo gemara xwe li şûna xwe dihêlin û dirin. Na lazim gemara xwe bavên zibanê. Her bijî ji te re çima? Ji bo ji bo paqij be. Ji bo paqij be. Niha ku em çûn deverekê me her tim kir gemar. Ê ew dever xweş e nema xweş e ne? Na. Çênabe. Tamam. Rojda niha gelek caran dirin parka Em dibînin gelek kes gemara xwe tavêjin. Çê dibe çê nabe? Na. Çima? Ji bo ji bo paqij bimîne. Ji bo paqij bimîne. Niha te got gerek em haş paqijiya xwe çilo bimînin? Em paqij wan kin. Mala xwe? Xwe berdirî xwe wan. Temam. Û ku derê jî? Em darin em darin ku derê em darin herin hedîqê wan jî. Û mere 48 paqijiya xwe hebe. Ji bo alem henekî xwe û mero neke. Her bijî. Niha gelek kes bajarê me binêrin ku gemar hebe wî bê wî bajarê wan gemar e ne? Alem henekî xwe û me Her bijî. Îcar gerek em paqij bikin ne? Temam. Tu carî te dîtiye kesekî qaxeta xwe avêtiye erdê? Na. Hê? Na. Tamam, tu çi şîreta li zaroka dike? Tu ji war dibêjê çi? Ez dibêjim zarok gemara navê erdê. Erê, taxa xwe û cihê ku em dirin seyranê ne? Em gemara xwe navên erdê. Tamam her bijî. Ê roj de niha zarok gerek çilo mesela haş paqijiya xwe hebin, destê xwe çend cara bişon? Bişo, firavînê bixwin, bişo, şîvê bixwin, bişo, taştê bixwin, bişo. Her bijî, îcar ev keçika xweşik zanê strana bêjê? Na. Tu nizanê strana bêjî? Hevalên giş nizanin. Hevalê te giş nizanin. Îcar tu fêrî strankê bibî ji bo cara were tu ji me re bêjê ne? De yala ji zaroka re bê bay. Bay. Merhaba. Hele. Navê te çi ye? Mihemed. Mihemed, Mihemed çi lawikekî xweşik emrê te çi qas e? Deh sal. Deh salî. Ti refê çenda ye? Pênc. Ê pênca. Mihemed cilê çi ne li te? Ê Ronaldo. Ê Ronaldo. Îcar Ronaldo kî ye? Laebek Portugalî ye û ana di Nesr Siûdî de ye. Tamam tu jê hez dikî? E. Tamam Ronaldo lîstikvanekî topê gelkî jê hatiye ne? E. Tu çiqas topê temaşe dikî lîstika topê? Ne zêde. Ne zêde? Tu dilîzê gelkî? E. Tu ne gelkî temaşe dikî bes tu dilîzê ne? Tamam. Heme ev heme hevalê te ne ê li derdora me? E. Tamam îcar tên ha ji mir bêje zarokê hesekî ji kîjan lîstikê hez dikin? Ji gokê hez dikin û ji xara û ji hicê. Ev elabê tenê êdin û jê hez nakim. Tamam. Tu gelkî çi dilîzî? Gokê. Gokê. Tamam. Mihemed ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem bike. Îro mijara me ser paqijiyê ye. Gava ez dibêjim paqijî çi tê bala te? Paqijî yanî wek derê paqij wek hedîqa wek cê ku mero her sê siryana û cadewan. Tamam te navê hin devera gotin ew gelkî paqij in ne? Ew çima paqij in? Xelk ji bala xwe navên erdê. Tamam û çima ême em tavêjin erdê? Mero tavêj di fikra wan de adî ye. Ê bes ne adî ye ne? Ê tamam ka ji min re biştexil. Çi em çi bikin ji bo ku taxê me paqij bibin? Em rajê nitêxin selikê de, em kom bikin û bibin cê ku jê li cê zibalê wan. Erê her bijî û çi jî? Û yek kom bike û bihêl heya ku carna zibale bê bibe. Tamam. Lê anha ez dibînim li gerek deveran li ser dîwara nivîs hene. Ma ev jî dîwara qirêj dike ne? Ma çê dibe ev tişt? Na. Tu ji kesê ku ser dîwara nivîsa deyîn tu ji war dibêje çi? Be wilo nekin dîwarê xelkê ne ê bavê wan. Ev dîwar çênabe tiştek were nivîsand ne ji ber ku taxê me bi wan xweşik bûne ne gerek her tim çi bin? Paqij bin. Gerek paqij bin her bijî. Temam tu zarokar dibêjê çi? Gerek em hemû bi hev re em nehêlin taxê me gemar bibin ne? Îcar niha ji zarokar bêj em çi bikin ji bo ku taxê me qirêj nebin? Em gemarê gişî bidin hevdu Erê. û mirajên û bavên selkê wan. Tamam. Îcar niha gelek ciyan me re dirê seyranê ne. Ew cî gelkî paqij in lê piştî em diçin û em vedigerin dikin gemar. Çima? Hingî gemar mer dimîne cê wan tune giş giha ki em niza gerek em rajêne û bi xwe bibin cê zibalê ku nêzîkî me bi em deynin wê Her bijî te got cê gemarê tune em têxinê ne? Niha ji ware jî bêj bê selkê me yî zibalê pir kin ji bo ku em çopa xwe hemkî têxin wir de. Debê? Selkê zibalê pir kin ji bo em çoka xwe têxin wir de. Her bijî saet xweş. Saeta xweş. Merhaba. Navê te çi ye? Aya. Aya, Aya emrê te çi qas e? 11. 11 salî. Aya 11 salî ye û keçikek jîr xuya dike ne? Aya kî ev pora te wilo xweşik ji te re wilo hûnandiye? Ê walla can. Dayika te, dayika te wilo porê xweşik çê dike? Tamam, emrê te çi qas e Aya? 11. 11 salî û tu refê çend daye? Çar. Ê çara. Aya jîhatî xuya dike û çi bersivê ji te re bêjim tê bersivan ber ne çi pirsê bêjim tê bersivan bidê. Tamam. Aya niha çî deverê xweş di hesekê de hene ku hûn dirin lê rûdinin? Em dirin lê rûdinin. Erê çi? Mala me. Mal. Erê mal ji xeyrî mala we çi park hene çi hedîqe hene? Hedîqe. Hedîqe hene? Hûn dirin hedîqê? Tamam. Gava hûn dirin hedîqê we çitek li wê hedîqê xwar hûn çi dikin jê? Em wexta me xwe xilas dikin em racênên dixin kîs û em davin zibalê. Tamam. Niha te bi aqile te got ez gemara xwe ta dixim kîs de ne? Lê gelek kes hene gemara xwe naxin kîs de tavêjin erdê. Tu ji war dibê çi? Em bên rejin zibala xwe eyb e. Tamam te bi çavê xwe ti carî dîtiye hinek wilo dimeşin û gemara xwe avêtin? Kî kengî? Ser zaroka jî hene. Ser zaroka a? Giş da. Giş davêjin ne? Ma wilo şaş e rast e? Na şaş. Şaş e her bijî ji te re. Niha gerek destpêkê em mala xwe paqij kin û taxa xwe piştre deverê ku em lê rûnin ne gerek hemû deverî em paqijiya xwe em qate bikin. Tamam? Tamam ka ji min re behs bik me re çilo haş paqijiya xwe hebe. Mirov mala xwe qatin bê, gemara ket mirov jî dirajê. Erê. Ez bala ket mirov rajê, mirov xwe qatin bê. Her bijî aya. Aya tu mezin bibê tu wilo dixwazê bibê çi? Ez? Ez bim mamoste. Mamosta çi? A erebî. A zimanê erebî ne? Û her bijî. Çima yanî tu dixwazî bê mamosta zimanê erebî? Kêfa min jê tê. Ji zimanê erebî hez dikî? Zimanekî xweş e ne? Her bijî ji te re. Û tu dixwazî yanî xeyala te tenê mamoste? Tu dixwazî tenê bibê mamoste yan? Hê? Her bijî. Dibistan hêdî hêdî xelas dibe ne? Anha ev zarok heme hevalê te ne? Hûn saet çend derdikevin ji xwe re dilîzin? 5 wan jî hîna nîroyê em me ceme saet 6. Saet 6 ê me 5 li ceme esr li Qamişlo. Ê esr e. Beş me roj xwe razay. Tamam. Yani li Hesekê saet 6 hûn derkevin dilîzin ne? Hûn çi dilîzin? Em laba mufaddal pulata. Pulata, îcar pulata çi dilîzin? Dido ferîqin û didoyê de ferîqin dido dikevin ortê de na û ê din tu peyda bin. Her bijî. Tamam. Saet xweş aya. Keçika şêrîn. Yala. Bi baş zaroka re? Merhaba. Merhaba. Navê te çi ye? Ömer. Ömer, Ömer. Çavê te çi xweş dikin. Emrê te çi qas e? Emrê me 12 û xutî têke 13. 12 û car haxtî têke fê 13 ne yani hîn tu neketiye 13. Tamam. Ömer ez hîs dikim tu ji gokê hez dikî. Çi? Tipê. Ha. Ne? Ha. Tu tipê dilîzî? Ha gelek. Tu jê hatiye ne jê hatiye? Jê hatiye. Çi qasî? Gelek. Ji xwe bawer e yani. Ha. Tamam. Tu li ku derê dilîzî? Canan li vê dikê em rajin kevirê xwe. Canan dirin melebê em dewrî çê dikin. He, hûn dewrî jî çê dikin. Hûn û kê dilîzin? Ez û hevalê xwe. Tamam. Îcar tu çi ye? Tu haris e? Tu çi ye? Ez zicûm. Tu hicûm e? Tu jî dizanî xweşik bilîzê. He. Ev çi qas te tu dilîzê gokê? Ev ya di ji Almanya dibise 6 sal e. Ha, tu ji Almanya hatiye. He. He, û tu hat vê derê ne? Li vir çêbûm û ez çûm Almanya ji Almanya hatim vir. O, tu têra xwe geriyaye ne? He. Umer vir xweş e wir. Wallah vê dikê bes e. Yani ana nadafet heba, ihtiram heba, keramet heba, çîk heba, xweştir ba. Ha, tamam. Te got ger paqijî heba vir gelkî xweş bû ne? Çima vir paqijî tune? Ve ev zarokê Hesekê, çikê Hesekê, ba ev çikê Hesekê giş li hevdû ne li hev qatin. İca heya niza Hesekê paqij bî bi kêfa xwe yî. Hesekê paqij bi kêfa xwe. Yani Hesekê paqij bibe bi kêfa xwe û paqij nebe bi kêfa xwe ne? Na gerek paqij bibe. Gerek em çi bikin ji bo ku Hesekê paqij bibe? Bêje hevalê xwe bêjim ê bêjin xelas gimarê ne xwê dikî, wê hewiya çêkin û wê ji bo gimarê te xwe. Her bijî gerek em selgê zibalê yani ê çopê pir bikin ne? Tamam. Em çi jî bikin li Hesekê, çi jî tune li vir? Em Şînkayê. Em şînkayê çêkin, em dara çêkin, bizereînin. Erê. Em ava cexş, em avekî ber cexş, bo bêhna insan ser derkeve. Her bijî ji te re îcar gerek em bajarê xwe gelkî xweşik bikin ne? Tamam tu çi şîretê li zaroka dikî ji bo paqijiyê? Ez dibêjim xelas navêjin erdê, ma neî bij wir xelas rajênê ahvay. Ya tê xwe ya tê xwe raj tê zibala malê ya jî nabe. Yani ana tu bajê erdê ka Hesekê dîs gemar be. Tamam wê dîsa erd hemû gemar bibe ne? Gerekî car em têxin silka de ne? Her bijî ji te re Umer. Umer tu gelekî jê hatiye gerek tu her tim şîreta li hevalê xwe kê ne? Tamam. Tu mezin bibê tu dixwazî bibê çi? Le'bê tipê. Le'bê tipê yani yekî bişibihê kê ji kê hez dikê gelekî le'bê tipê? Ez Ronaldo Ronaldo. Ronaldo. Tu jê hez dikê. Her bijî. Saet xweş Umer. Hadi bijî. Merhaba. Ehlen. Navê te çi ye? Berfîn. Berfîn. Berfîn navê te çi xweş e. Kî bi navê xweş te kiriye? Bavê min. Bavê te tu wata navê xwe nas dikê çi ye? Berf berf e û ên baqlêm heyay. Ha tamam Berfîn navekî pir xweş û li te jî hatiye. Berfîn goka te jî destê te de ye û tu li kolanê bû. Te ew hazirtiya çi dikir hûn bilîzin? Di gola. Di gola, tu ji di gola hez dikî? Tu kê dilîzin? Ez û xwe. Tu xwe xwe hûn di gola dilîzin e? Ê di gol û di kes çê dibin? Ê adî wilo yani em davên ji hevdû carna û carna em ji hevdû distînin. Erê her bijî. Ji xeyrî wê ku hûn hevalê hevdû hemû kom dibûn çi dilîzin? Di golay. Di gola berfîn çi cilê te xweşikîn? Kîf cilê xweşik li ji te re aniye? Xaltika min. Xaltika te berfîn te wilo xweşik li kê hatiye? Bavê min. Bavê te wilo xweşik e? Îcar tu li bavê xwe hatiye. Tamam. Berfîn min zaroka hemika pirs kir, min got paqijî çi ye? Her kesî ji min re bersivek got. Paqijî çi ye ji bo te? Tiştekî gelkî xweşî lazim e em lê miqate bin û tişta nabên erdê. Her bijî ji te re paqijî tamam. Niha min ji hevalekî te pirs kir, min got her kes ser dîwara dinivîsînê çima? Ê çê nabe wilo. Ê erê, ê kesê ku ser dîwara dinivîsin tu ji wan re dibêje çi? Çê nabe hûn ser dîwara binivîsîn. Ji bo ku taxê me xweşik paqij bin ne? Her bijî berfîn îcar tu wilo mezin bibê, tu xeyal dikî bibê çi? Ez bibim qadî. Oo, tu bibê qadî ne? Çima qadî? Leno bavê min qadî ez dixwazim bibim qadî. Her bijî ji te re, temam. Îcar tu mezin bibê te bibê qadî û îcar wilo tiştekî xweş e ne? Tu her tim xeyal dikî bibê qadî. Temam, çi jî di xeyalê te de heye? Û hew bibim qadî. Tamam saet xweş. Saet xweş te. Belê zarokên xweşik zarokên delal me demek gelekî xweş li bajarê Hesekê va zarokê şêrîn re derbas kir. Ana jî min giştin dawiya xeleka xwe heya xelekek din mîn di xêr û xweşiyê de. Zaroka hemî xatirê xwe zaroka bixwazin. Xatirê we!